Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala eşrafil enbiyai vel murselin. Nebiyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'du hevalet hêja xoş TV. الترهيب من كتمان العلم. Yani geleka xirab e, ya baş nîne, musîbet e, tawaneke mezin e. Ew ilm û zanîna nik mirovê heyî mirov veşêritin. Ew heqiya mirov zanitin pê naaxivitin. Û ev jî musîbeteka mezin e. Allah Teala dibêje me di gelek ayetê Qur'anê de ku şiwana ji pêxemberê xwe dest pê kiriye gotiye Ya eyyuha rasulu belligh ma unzila ileyke min rabbik ve in lem tef'al fema bellagte risaleteh wallahu ya'simuke minen nas innallaha la yehdil qawmel kafirin. Ey pêxembero ew rîsale û bangawazî û nama ji nik Rebbê te bo te hatî bigehîne xelkî. Eger te negihand û te wenekir hingî te rîsala Xwedê eda nekiriye. Û Xwedê Teala dê te ji xelkî parêzitin. Û Xwedê Teala qewmê mirovê kafir bi hîdayet nayînitin. Suret el-Beqere Allah Teala dibêjitin innellezîne yektumûne ma enzelna minel beyinati vel huda min ba'di ma beyyennâhu linnâsi fil kitab ulaike yel'anuhumullahu ve yel'anuhumul la'inûn illellezîne tâbû ve aslahu ve beyyenû feulaike etûbu aleyhim ve ene't-tewwâbur rahîm. Hindî ewin ewêt vetşêrin ew ayet û ilm û zanîn û hêdayet û rê rastiya ji nik Xwedê bi wan hatî veşêrin îşa xelkî nedin. Piştî bo xelkî hatiye diyarkirinê di kitabê Xwedê Teala de ev mirovê hosa Xwedê Teala le'net lê barandiye û ev mirovet mel'ûn in dînê rehma Xwedê ne. Ew ne bin ew ê tobe kirîn û çaksazî û çakî kirî û heqî bo xelkî beyan kirî. Ev ê hosa Xwedê Teala gotî ez dê tobê deynme ser wana û ez dê wan efî kim û hindî ez im ez baş guneh jê birim û pir dilovankar im bi wana. Her dîsa va Xwedê Teala dibêje me إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. ئەو کەسێت ڤەتشێرن و کەتمتکن شوێ ئەوە بۆ خودێ تەعالا ناخارت کتابت خودە و بە بەهایەکی کێمت فرۆشن ئەو بلا بزانن ئەوێ ئاگریت کنە دزکێت خودە ڕۆژا قیامەتی خودێ تەعالا ئاخفتنا ڕەحمت گەلوان نەئاخەبتن بەرێ خودانا ڕەحمێ ناساکێتەوانە وانە پاقژ و بژی ناکێتش عذابە جەهەنەمێ وش گونەهێتوانە ئەوێ تەنێ ئەون ئەوێت هیدایەت فروتی بەرامبەر کڕینا ڕێکیت کورە و سەردەچوونێ ئەوێ تەنێ ئەون ئەوێت مەغفرەتە خودی تەعالا فروتی مقابلی کڕینە عەزابا خودێ ئەو دی چاوە سەبر و تەحەممەلێکیشن ئەو نوەی بوو سەبر و تەحەممەلە وانە سەر ئاگری جەهەنەمێ خودی تەعالا ات کتابت خود حقینا خارێ و نازل کریە و نیشا خەلکی دایە ئەوێت خلاف چوینت کتابت خودە ئەوێ شقاق و ژێک ڤەبوونەکە دیر و کیر و دیر. هەر دیسا الله تعالى بشتما وبشت أهل الكتابة وإذا أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه. دم ما بيمانو ميثاقش أهل كتاب ورقة تجي في الله. ما قلت يوانا هندي حقية وحي رب العالمين بو خلك بيجن. ولا تكتمونه الشاربن هن بشرن هن بشرن جك. فنبذوه وراء ظهورهم. أوانجك حقيا خدي هاوتا بش قويت خو. اهتمام بنكر وبشتا خداهي. واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. أوانا. Her weçku kirîn û firotineka ya bê hal ya bê serûber tê de kirî. Ewana nîşanê di pêxemberê me Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem wehya Rabbil Alemînî tehrîf kirin û tebdîl kirin û cih birin û ew ewsafê di pêxemberî û îslametiyê nîşa xelkê nedan û ketim kirin. Lewma Xwedê Teala ew ji hejî laneta xwe kirin. Hevalê têja xweştivî. Îmam Ebu Dawud û Tirmizî û İbn Mace û İbn Hibban di sehîha xwe de iş Ebu Hureyre radıyallahu anhu rivayet kirin bêjin pêxemberê Xwedê gotî sallallahu aleyhi ve selleme Men suile an ilmin feketemehu nîne mirovek hebitin ya alim bitin ya zana bitin yan jî wî tiştî de bizanetin û ew vî ilmê hinê ketim kitin û veşêritin û diyar nekitin bo xelkî Gotî ulcime yewmel qiyameti bilicamin min nar. Roja qiyametê haşa ka çawa dewarî hefsarek di nav çavê tî ve ye. Ev mirove jî dê ten hefsarkirinê û dê keft tişte kefte ser çavê wî ji agirê cehenimê ye û ji lîcamê di cehenimê ye iyazen billah. Allahu ekber. Hedîsa va Riwayet İbn Mace de hatiye İbn Mace ma min raculin yahfazu ilmen nina zalamek hebetin bi cenabî neyle zalam tinê heta jinik ji hebetin ilmekî ji ber ketin û bizanitin feyektumuhu ev ilme henî taybetî ew bitin ew ê xelek muhtac binê û kesek nebitin cihî bigiritin ew tinê û vî ilme henî veşêritin İlla eta yevmel qiyameti melcumen bilicamin min nar. İlla roja qiyametê dêtin hefsarekî agirî bi nav çavetî ve iyazen billah. Allahu ekber. Allahu ekber. Hadîsa ve Peygamberê Xwedê sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem nîşa me ditin ku mirovê bi Surmanê hişyar bitin. Wekî İmam İbn Mace Rîwayetî te ji Cabirê kurê Ebdullahî radiyallahu anhuma dibêjit Resûlê Xwedê gotî sallallahu aleyhi ve selleme İza la'ana axiru hadhihi l-ummeti awwalaha femen keteme hadîsen feqed keteme ma enzelallah. Allah. Yani İza la'ana axiru hadhihi l-ummeti awwalaha. La'na dwarandina bênayt ewilê û dumahekê de çêbû. Gotî, Femen keteme hedîsen, yê hedîsekê, axifnekê, ketim kitin û veşêritin û diyar nekitin, feqed keteme ma enzelallahu, hingê ewî wehya Rebbil Alemînî veşart û bo xelkî negotî. Lewma dê bite cihê hindê ku lenet navbeyna yê di ewilî û domahîkê de çêbin û kerbê di wan şêko de vebin û xirabî bikevte di navbeyna ametê mirova de. İmamê Taberanî kitaba xwe ya Ewsat de tînitin dibêjitin Ebu Hureyre gotî radiyallahu anhu pêxemberê Xwedê gotî sallallahu aleyhi ve selleme Meselu lezî yeteallemu l-ilme thumme la yuhaddisu bihi kemeseli lezî yeknizu el-kenze thumme la yunfiqu minhu Mesela wî kesî ew ê ilmî her kom kitin û kom kitin û veşêritin û diyar nekitin û bo xelkî nebêjitin mesela wî kesî ew ê Malê dinyayê kom kitin û xezînê xwe tijî kitin û pir kitin û zikatê û sedaqê jê neditin. Hevalê têja û xweş divî. Geleka hadîsê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme îşaretê dine hindê ku mirovê bisurmanê hişyar bitin. Mirovê bisurmanê hişyar bitin. Yê wesa nebitin ku ne ehlê xêrê bitin û xêrê ji devê wî nepeşitin. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve selleme nîşa me didin ku mirovê bisurman hemî gava ehlê xêrê bitin û heqiyê bêjitin û heqiyê neveşêritin. Et hedîseka dî de hatiye rîwayetkirinê Îmamê Taberî an Taberanî efû et kitaba xwe ya Kebîr de tînitin. Dibêjit Abdullah kurê Ebbasê radiyallahu anhuma gotî Pêxemberê Xwedê gotî sallallahu aleyhi ve selleme tenasahu fil ilmî فإن خيانة أحدكم في علمه أشد من خيانته في ماله وإن الله مسائلكم معنى حديثي Evî ilmê henê nasihet başî di navbeyna êko du de bînin û bibin û nîşa êko du bibidin bidin. Xiyaneta êk şiwet ilmê wî de heke ilmek hebitin û xiyanetê tê de bikitin û diristayî negehînitin yan ji ve şêritin gotî gelek dijwartir e şî mirovê evê xaîn bidit malê xwe de an malê xelkî de û ji bîr nekin roja qiyametê Xwedê Teala dê bi pirsyara vî ilmê henê şiwe kitin. Ji Rabbê Alemî dixwazin ew me serferaz kitin. Ji Rabbê Alemî dixwazin ew me rîreş û şermizar nekitin. Ji Rabbê Alemî dixwazin ew axivînet em bêjîn axivînet xêrê û başiyê bin. Axivînet menfîetî û mifagihandinê bin. Axivînet hindê bin hevalêt me, misilmanêt me li her cihekê lê bin ez zimanê me bigehin û fayde jê bînin û dînê xwe pê bizanin û namîsa xwe pê stare kin û dinya xwe pê ava kin û axireta xwe pê bikirin. Ji Rebbi Alemî dixwazîn ew me bikite ehlê ilmî û hilmê û me serferaz kitin li dinyayê axiretê û Xwedê xêra we ji mezin kitin. Welhemdulîllahî Rebbil Alemîn.